Çekdarên yekîneyên parastina gel YPG piştî amadebûna xwe ji bo rêzgarkirina parêzgeha Idlibê dana xuya kirin, vê carê amadebûna xwe ji bo çûna parêzgeha Swêdayê yê li başûrê Sûriyê û rêzgarkirina wê parêzgehê ji rêxistina Daişê ya terorî eşkere kirin. Di daxuyaniyekê de çekdarên YPG duh şemiyê ragihand ku ji ber êrişên terorî ya Daişê ya di 25 Tîrmehê de 205 kes ji xelkê Swêde jiyana xwe ji dest dan û ew wek hêzên beravaniyê amade ne şerê rêxistina Daişê li her derekî bikin. Di daxuyaniya YPG de herwa hatiye ew bi parastina gelê Sûriyê pabendin ku gelê dirziyan ji wan e û eger ji wan hata xwestin ew ê bi parastina gelan li her cihekî rabin. Ku ew êrişên hatine ser Swêdayê wek êrişên hatine ser Cezîrê û Kubanê girîng in. Ji aliyê xwe ve berpirsên giştî yê çekdarên YPG Sîpan Hemo ji malpera Şerqil Ewsat re tekez kir, hêzên wî ji bo parastina gelê dirziyan ji rêxistina Daişê ya terorî amade ye. Ku berê xwe bidin parêzgeha Swêdê ji bo gundewarê wê parêzgehê ya Rojhilat ji rêxistinê rêzgar bike. Beriya nihajî her du serkirdeyên PYD Salih Muslim û Eldar Xelîl amadebûna xwe ji bo çûna hêzên xwe ji parêzgeha Idlibê re dabûn xuya kirin. Ku ji destpêka deselatdariya PYD û rêveberiya wê ji deverên Kurdî re bi hezaran ji ciwanên Kurd di şerê bajarên Erebî de wek Reqayê, Dêrazorê, Minbic û Til Rifatê dane şehîd kirin û piştre bi aştî û selamatî wan deveran radestî rejîma Esed dikin.